Kurd tevî hêzên dost, azadîxwaz û şoreşger di hemû platforman de doza azadiya fîzîkî ya rêberê gelê Kurd rêber Apo dikin. Azadiya wî weke vebûna deriyê azadiyê ji bo xwe dibînin. Ev hest beleheq nîne. Ji ber ku İmralî weke laboratwara hêzên serdest ên cîhanê di serî de li hemberî gelê Kurd, li hemberî hemû civakên azadîxwaz û jinan weke çalaka mirinê hata vekirin. İmralî ne tenê weke girtîgehekê ye, ew dernavenda modernîteya kapitalîstek û di şexsê min de li dijî gelê Kurdistanê û gelên herêmê êrişên mezin tên dîzayn kirin. Rêber Apo sîstema İmraliyê bi van gotinan şîrove dike û weke parçeyekê komploya navneteweyî dibîne. Ev tespîtên Rêber Apo li derve jî li dijî gelê Kurd weke qirkirina siyasî û fîzîkî hat meşandin. Rêber Apo di parêznameya xwe de ya bi navê dewleta rahîb a Sümeran ber bi komara demokratîk ve pêvajoya komployê û rastiya İmraliyê piralî radixe pêşçavan. Sîstema İmraliyê weke parçeyekê komploya navneteweyî dibîne û dibêje her tişt ji bo mirina min hatibû amadekirin. Bi giranî ji bo tînekirina fîzîkî ew nebe jî jaliyê wateyî ve dixwestin min tîne û pûç bikin. Rêber Apo diyar dike ku komplo gelekî kûr û xumamî bû. Lewma ji bo têkbirina komployê pêwîstî bi pêngaveke mirovaya pêşverû ya di asta mucizeyê de hebû. û vê tespîtê dike çarenûseke bêrihim hatibû amadekirin. Di rewşeke wiha de cîhan tev bibû dijber. Dost û hevreyên herînez jî li gorî bawerî û nirxên xwe yên moralê ji bilî mirineke bi şeref ne li benda tiştekî din bûn. Mejiyê 100 salê ev bû. Mejiyê dostan jî wiha bû û yê dijmin jî. Ciyê ku hest û bawerî lê qerisîn ev bû. Her tiştî tenê mayîneke metirsîdar ferz dikir. Ez ê timî ew zarok bûma ku xıyanetê li xewn û xeyalên xwe nakim. Rêber Apo girava İmraliyê ango çala mirinê ve guherand qada têkoşîneke bêeman al dijî pergala serdest a kapitalîst. Li wê derê di nava wan şert û mercan de li dijî modernîteya kapitalîst sîstema modernîteya demokratîk pêşxist. Bi vî awayî jî ew sîstema ku dixwestin li İmraliyê bi dest bixin pûç kir. Rêber Apo 27 salin li İmraliyê di nava wê çalê de ragirtin. Tevî vê jî banga xwe ya 27 Sibatê karibû deriyekî nû ji bo çareseriya pirsgirêka Kurdan veke. Manîfestoya serdemê ya aştî û civaka demokratîk me ve dixwîne azadî û demokrasiyê jiyaneke adil. Li vê derê erk û berpirsyariyeke mezin dikeve ser milê me hemû kesên ku doza azadiyê û jiyaneke adil dikin. Erk û berpirsyarî dikeve ser milê me ên ku doza nasna me û çand û zimanê xwe dikin. Çi ye ev erk? Erka me ew e ku em xwediyê vê banga serdemê ji çala mirinê derxin. Em bi 10 milyonan Kurd em ê bi çi awayî qebûl bikin ku rêberekî weke Rêber Apo di wê çalê de bêhîştin. Madem em azadî û demokrasiyê dixwazin, madem em jiyaneke birûmet dixwazin, lazim e em jî hesabeke mezin bi hêzên komploger re bibînin. Dema ku me karî pergala İmraliyê biroxînin û Rêber Apo bi fîzîkî azad bikin ku ev mimkûn e, hingî em ê karibin behsa rûmet, serfirazî û serketinê jî bikin. Yanna herçend girîng û bi wate bin jî bi meş û daxuyaniyan, bi panel û semîneran ev kar naçe serî. Erê girîngin, lê têrê nakin. Divê berê me li İmraliyê be. Ji bo vê jî divê em rêyekê bibînin. Ku me nedît jî divê em bi xwe rêyekê vekin ber bi İmraliyê ve. Divê 100 salê de 100 eyb û şer me ku em xwe bi nîfûsa xwe ya mezin dipesnînin, nikaribin Rêber Apo ji nav lepên komplogeran derxînin.